Roja nehê rezberê li Tirkiye dibistan dest pê dikin helbet bi Tirkî. Baş e bi Kurdî rewş çawa ye? Pêşî du heb vîdyoyê me hene. Vîdyo yekemîn îro platforma Zimanê Kurdî li Amedê li ser vê yekê daxuyanî da bi kurtahî em binêrin Şerefxan Cizîrî çi dibêje. Vê salê jî wê zarokên Kurdan li Bakurê Kurdistanê bi zimanê Kurdî perwerde nebin. Wê zarokên me dîsa bi pêvajoyekî dijwar ya asimilasyonê ve rûberû bibin. Ev jî bi rastî zulm e, zor e, bûyerekî ne mirovî ye û di tu ol û baweriya de jî nayê qebûl kirin. Vîdyo me duyemîn ji eğitim sena wanê ye, wan jî îro daxuyanî da em li wê ji mêze bikin. Di peymanên navneteweyê de yên ku Tirkiyeyê jî îmza kiriye, mafê perwerdeya zimanê dayîkî hatiye mîsogerkirin. Divê rayedar li gor van peymanên ku îmza kirine tev bigerin û gavên pêwîst biavêjin. Em bang li rayedarên dewletê dikin ku hemû astengiyên li pêşiya zimanê Kurdî rakin. Bila zimanê Kurdî pêşdibistanê heya zanîngehê bibe zimanê perwerdehiyê. Niha em binêrin li Tirkiye rewş çawa ye. Ji xwe pêş dibistanê dibistana seretayî de bi Kurdî ders tune ye. Dibistana navîn de hefteyê saetekî ders heye. Kengî biryar hatiye girtin 2012 de. Ji 2012 heta 2022 yanê 10 salan de bi temamî 147 mamosteyên kurmancî, 42 jî mamosteyên ji bo zazakî hatine tayinkirin. Bi temamî dike 189 mamoste. Baş e, em tenê li bajarekî mêze bikin. Mînaka me bila ne Amed ne Wan ne Mêrdîn be, bila Riha be. Li Rihayê pêş dibistan û dibistanên seretayî emdatên aliyekî li Rihayê bi temamî 644 dibistanên navîn hene. 644 dibistanên navîn yên dewletê. Li gel van 21 heb jî yên taybet hene. Bifikirin, tenê li Rihayê 644 dibistanên navîn hene ku divê dibistanên navîn de dersa bi Kurdî hebe, kîjan dayîk bav bixwazin zarokê wan Kurdî hîn bibin divê li wê derê dersê bigirin. Lê duwan 10 salan de bi temamê Tirkiye bajarên Kurdan jî tê de 189 mamoste hatine tayinkirin. Tuwan hemûyan bişînî Rihayê, têra Rihayê nake, bajarên din jî dev ji ber de. û ev jî heye mamosteyên ku hatine tayinkirin ji ber gelek sedeman hinan jê jî dev ji mamostetiya Kurdî berdaye, branş ku her tune bûne mamosteyên beşên polên din. Rewşa Kurdî ev e.